Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulillah. Temaşevanê hêja em xêr hatina we dikin di bernameyê xwe de çîrokê pêxembera em ji bona zaroka pêşkeş dikin. Û evaya xelika minî di duayê ji çîroka pêxemberê Xwedê Hezretê Nûh aleyhi salatu wesselam. Ev zarokê delal jî ma re ne wê li me guhdarî bikin. Salih e û Malik e û Ebdurrehman e û Bekir û Yûsif e û em xêrê hatine. Gelî zaroka em giyabûn xelika xwenî derbas bû gava ku Xwedê Teala xwest ku pêxemberekî bişîne ji miletê Nûh re ji bona wa vegerînin ser dînê Îslamê û wa hîdayet bike. Newlo ye. Em ê çîroka xwe berdewam bikin. Xwedê Teala Seyîdna Nûh îxtiyar kir ji bo vê muhimmetê. Çima şerê ku Seyîdna Nûh însanekî paqij bû, destî paqij bû, dilî paqij bû. Însanekî nerm bû, miletê xwe re merûf bû, bi exlaqê xwe nî xweş ji bo wilo Xwedê Teala û îxtiyar kir ji bo vê rîsaletê. Seyîdna Nûh dest bi rîsaleta xwe kir û bang kir di nav miletê xwe de bi alî Xwedê Teala de û bi xweşkayî ji war got, bi rûkî nerm ji war got ku ev kevirê ku hûn îbadeta wa dikin ti fêdê li we nakin, ti tehdê ser we hilnayînin. Ne dengê we diruwa, ne we dibînin. Rabbê we subhanehu we teala Xwedê teala yê hûn xuliqandine, ê ku dest û nik dane we, çav û guh dane we, rizqê we ji we dişîne, zarok dane we. Ew ya Rabbê we ye, ew ya heqtir bi îbadetê. Divê hûn Rabbê xwe nas bikin, hûn vegerin îbadeta Rabbê xwe subhanehu we teala. Rabû bersiva miletî jêr çi bû? Gelek bersiv hebûn bi rastî tev da yanî înkar kirin û bi awî nedikirin. Hineka ji wa xelka digot çima Xwedê Teala melaîketek neşandiye weke pêxember, çima Xwedê Teala ti şandiye. Seyîdna Nûh ji war digot eger Xwedê Teala melaîketek şandiba wê bigota ava ya melaîket e. Ava ya tişt nakare êm em nikarin. Ez yek ji we me hûn min nas dikin. Tiştê ku hûn ez karibim hûn jî karibin. Tiştê ku hûn nikaribin Ez ji we naxwazim. Hineka jî digo Walla ev dînê bavê me û kalkê me yê, me bav û kalê xwe li ser vî dînê dîtin, ma tatî me ji ser dînê wan vegerîne. Ê Seyîdna Nûh ji war digo ma heger bavê we û kalkê we şaş bûn, hûn ê jî ser şaşîtiyê bimînin. Hinekê din jî digo me nedîtî walla kesî da dû te, ji xeyrî ev xelkê me nî feqîr û ev xelkê me nî bindest, ka çima ê xurt jî nedane dû te. Radibû Seyîdna Nûh ji war digo însan qedr û qîmeta wî li cem Xwedê Teala bi emelê wî û îmana wî ne bi qeweta laşî wî. Hinekê zengîn jî jêr digotin çi? Digo walla em zengîn in, em dewlemend in û em ne bi haceta tişkî ne, her tiştê me heye. Tiştek ji me lazim bibe em ê ji xwe perê xwe bikirin. Ka tê çi bide me, tê çi tişkî zêde bide me? Ji war digo ev tiştê ku Xwedê dayî we Kengî bikaribe ji we bistîne û vegerîne feqîr û va feqîrê min re we bike zengîn. Û ji xwe sewaba mezin roja axîretê ye, ne tiştê li dinyayê bestandiyê. Rabû Seyîdna Nûh de'wa xwe kir di nav miletê xwe de û bi sedê sala di nav we de ma û ji war digot û li wa sebir dikir. Bes geleka neda dû, bes ji ehlê wî û ji cîranî, ji ev xelkê feqîr hindika tenê dan dû û ê digiş li ser dînê kufrê û esnama mabûn. Rabû Seyîdna Nûh berê xwe da Xwedê Teala got ya Rebbî min çi qeysî bi şev û bi roj me ban kir û min xelk hîdayet kirin û nesîhet û şîret kirin, kesî neda dû min ji xeyrî va xelkê hindik. Rabû Rebbê me Subhane we Teala jêr wehî şand, got ya Nûh, got ji xeyrî va xelkê ku baweriya wa bi te hatiye, keskî di baweriya wa nema bi te tê. Rabû Seyîdna Nûh aciz bû û xeyidî, destê xwe hilda, got ya Rebbî, tu kesî ji ehlê kufrê ser rê erdê nehêle. Ya Rebbî heger tu wa bihêle, wê xelkê din jî bi îbadê tenî din jî şaş şaş bikin, wa bibin ser dînê kufrê, wê zurriyeta wa jî ji ehlê dalalê derkevin. Rabû Rebbê me Subhanahu we Teala îstîcabe kir ji dua Seyîdna Nûh re, bes Rebbê me Subhanahu we Teala xwest ku ehlê îmanê ji nav va xelka bi selametî derxin. Ji ber wilo Xwedê Teala wehî şand ji Seyîdna Nûh re jêr got gemîkê, sefînakê lêk ava bik û ehlê xwe dîn ser pişta wê û çi tişt ser rê erdê heye ji heywana be, ji heşerata be, ji teyrka be ew jî cotekê bavê ji ser û ji bo hûn xwe xelas kin. Seyîdna Nûh emrê Xwedê Teala bi cî anî û dest bi avakirina sefînê kir û di vê navê re jî xelk di ber re diçûn ev ehlê kufrê û henekê xwe pê dikirin digot ev çi ye ya Nûh? Ma tu bû necar, ma ne tu pêxember bû, qey te dev ji dawa xwe berda, qey tê bê ser a me, ma ka ev sefîne wê li ser çi bileqe, min ne çemek heye ne avek heye. Îca li wa sebir dikir, li wa ve nedigerand, ji war digot heger hûn îro henekê xwe bi me dikin, em ê ji dûra henekê xwe bi we bikin. Piştî ku Seyîdna Nûh sefîna xwe xelas kir û ehlê xwe danîn ser pişta sefînê, baranek xurt hat û lehî rabû. Û ser rê erdê tije av bû û ev ehlê kufrê û ev ehlê dilalê giş li ber çûn. Yek jî hebû kurê Seyîdna Nûh bû. Bi sefîneyê di ber re çû jêr got ka wer la wer tijî mer siwarê û baweriya xwe mebîn ji bo xwe xelas ke. Rabû got na got ez ji xwe re harim ser siyê sirê çiyakî ku av nagihê min. Rabû Seyîdna Nûh jêr got got na wele lawkê min got kes ji ber xezeba Xwedê Teala nafilite û pêl hatin. Pêlê avê û nava winda bû û ew jî xerriqî û fetisî. Seyîdna Nûh xeyidî ser lawkê xwe, rabû Rebbê me Subhanehu we Teala jê re got evaya ne lawkê te ye, evaya emelekî ne baş in. Piştî ku baran sekinî û ew lehî sekinî, barana ezmana sekinî û erdê ava xwe daqurtand û vexwar, erda Xwedê Teala rizgar bû û paqij bû û esnam neman û ehlê kufrê neman. Ehlê îmanê û îslamê sefînê da ketin, ew sefîne Seydina Nûh ser çiyayê Cûdî sekinî û ehlê îmanê bela bûn ser rê erdê dînê Xwedê ji nivre bela kirin û erda Xwedê ava kirin û geş kirin û şahî kirin û dînê îslamê ji nivre bela bû. Çîroka me jî li vê de xelas dibe gelî zaroka. Em ê ji xwe ibretekê ji vê çîrokê derxin. Divê mere daîm sebir bike, wexta mere dînê Xwedê Teala bela bike, wexta mere şîreta û nesîheta bike, ku me dî xelk serê wa eşk e, divê mere li ser wa sebir bike, mere bi xweşkayî ji war bêje. Seyîdna Nûh çawa bi sedê sala dawa xwe got ji xelkê re, newlo ye û sebir kir. Rebbê me Subhanehu we Teala jî li ser wa sebir kir, rasen ezab û xezeb li ser wa neşand. Ji ber wilo divê mere daîm toba xwe bike û mere îstixfara xwe bike, mere li ser guneha û mesiya nemîne. Lênno xezeba Xwedê Teala bê iznê ji me re naxwazin. Newlo ye. Em gelkî spasiya we dikin gelî zaroka û em spasiya temaşevanê hêja jî dikin û em hêvîdar in ku hûn xêr û feydê bibînin ji we re û zarokê we re û heya xelekek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Wesselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuh.